Li bajarê Cenêveyê Swîsrayê bizav û hewlên navbênkariya di navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKSê û Tevgera Civaka Demokratîk TEV-DEMê tên kirin. Li vê avahiyê û li pişt pencereyê wên yên girtî ji sala 2012 an ve şandên hin partiyên ENKSê û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYDê bi navbênkariya Peymangeha Demokrasî û Pêşketinê ya Brîtanî bêhtir ji carekê li hev civiyane, lê heta niha tevahiya wan hevdîtin û civînan bê encam bûne. Endamê Polîtbîroa Partiya Demokrata Pêşverû û endamê şanda ENKSê di hevdîtinên li gel Peymangeha Navborî, Ehmed Silêman ji Tora Medyayî ya Rûdawê re eşkere kir ku hevdîtin vê carê tenê di navbera şanda ENKSê û nûnerên Peymangeha Navborî de bûn û di roja çardehê Nîsanê de ew hevdîtin bi dawî hatine û diyar kir ku peymangehê amadekariya xwe diyar kiriye ku weke hevparekî di diyalogê de di navbera ENKSê û TEV-DEMê de beşdar bibin û her wiha da zanîn ku nûnerên peymangehê ji şanda wan re gotiye derfeteke zor girîng ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê heye eker ew rêzên xwe yên siyasî bikin yek. Silêman diyar kir ku wan ji şanda peymangehê re gotiye ew ji bo diyalogê li gel TEV-DEMê amade ne, lê hinek xal hene divê TEV-DEM wan cîbicî bîne da ku rê li pêş vê diyalogê bê xweşkirin, ji ber ku bi gotina berpirsê ENKSê rêkeftin di navbera her du aliya de hatine emzekirin û heta niha ji aliyê TEV-DEMê ve nehatine cîbicîkirin, êdî wê çi wateya diyalogê hebe eger encam neyên cîbicîkirin. Berpirsê ENKSê da zanîn ku xalên ku wan pêşkêş kirine wê ji aliyê şanda Peymangeha Brîtanî ve li gel TEV-DEMê bên guftûgokirin û eger TEV-DEMê bi erênî bersiva van xalan da û amade bû ku wan cîbicî bîne, dibe ku herî nêzîk şandên her du encûmenên Kurd bi beşdariya nûnerên Peymangeha Brîtanî dest bi danûstandina bikin. Silêman ji Rûdawê re eşkere kir ku yekemîn civat li Cenêvê bi navbênkariya peymangehê di dawiya sala 2012 an de hatibûn lidarxistin û tenê nûnerên her sê partiyên PYD, El Partî ku niha PDKS ye û Pêşverû li wê civînê beşdar bûbûn û diyar kir ku paşê ev civîn hatin berferehkirin û kesayetiyên din ji bo wê hatin vexwendin, lewma bi gotina wî êdî partiya wan li wan civîna beşdar nebû. Silêman got lê vê carê careke din peymangehê ew weke ENKSê bi tena xwe ve xwendine û hewil dide ku diyalog bibe sê qolî an ku ENKSê, Tevdem û Peymangeha Brîtanî tê de beşdar bibin û bi gotina wî eker Tevdemê helwesteke erênî nîşan bide derfeta destpêkirina diyalogê heye. Derbarê heman mijarê de çavkaniyekê ku ji nêzîk ve agehdarî van hewlan e, Ji Rûdawê re eşkere kir ku beriya niha çar caran nûnerên PYD û El Partî an ku PDKSya niha li Cenêvê li hev civiyabûn û her xolekê sê rojan li ber xwe dabû lê ew civîn hemû bê encam mabûn. Husên Omer, Rûdaw.